Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û ji ber teqîna terorî ya ku alîgirên PYD ew teqîn li xwe girtibû hejmara şehîdên sivîl berevê zêdebûnê ve diçe. Doh ji ber birînên xwe yên giran û welatiyekî din xelkê gundê Mûsê yê navçeya Mabata li nexweşxaneyeke Tirkiyê de jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Li gorî jêdereke taybet ji nava Efrînê ji Arkê re ragihandiye, Kalatiyê bi navê Mihemed Osman Naso ku bi navê Çîlo dihate naskirin, ji ber birînên xwe yên giran li nexweşxaneya Tirkiyê jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Mihemed Osman Naso di karê guhertina kelûpelên otombîlan de kar dikir. Di dema teqînê de ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin û doh şehîd bû. Li gundê Gurzîlê jî ciwanê bi navê Berxwedan Ebdilfeteh Sîdo ku yek ji qurbaniyên teqînê bû doh bi xakê hate spartin. Her wiha Şiyar Şukrî Hisên ji gundê Mûskê di wê teqînê de şehîd bû her wiha bi dehan birîndar bûn. Ta niha jî rêjeya şehîdan roj bi roj bilindtir dibe. Di şazdehê heyva duwazdehan teqîneke terorî li Sûqilha li Efrînê di dema nîvro de çêbû di encam de Bi dehan ji welatiyên sivîl navbera şehîd û birîndar ketin. Piraniya wan sivîlan xelkê Efrînê bûn. Piştre Odeya Xedabê Zeytûn ew teqîn li xwe girt û ragihandina PYD bi serfirazî daxuyaniya wê odeyê belav kir.